سەرۆکوەزیرê berê Sûriyê bû koordînatorê giştî yê desteya bilind a danûstandinan li gel hikûmeta Sûriyê ku ji aliyê opozisyona Sûriyê ve li Riyadê hat avakirin. Desteya bilind a danûstandinan a konferansa Riyadê ku ji 34 kesan pêk tê û tenê Kurdek tê de ye li Riyada paytexta Siûdiyê civiya. û Serokvezîrê berê Sûriyê Riyad Hicab weke koordînatorê giştî yê desteya bilind a danûstandinan diyar kir. Riyad Hicab berî niha Serokwezîrê Sûriyê bû û di sala 2012 de ji desthelata Sûriyê cuda bûbû û pişt re bû endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê. Ew desteya ku Riyad Hicab koordînatoriya wê dike, wê şandeyekê ji 15 kesan pêk bîne. Da ku danûstandinan bi hikûmeta Sûrî re bike ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza wî welatî re ku ev nêzîkî 5 salan e berdewam dike û di encama wê de li gorî amarên fermî bêhtirî 250,000 kesan jiyana xwe ji dest dane û bêhtirî 7 milyonan jî bûne koçber û penaber. Niha xala nakokiya sereke di navbera welatin Zilhêz de derbarê rewşa Sûriyê çarendîsa Esed e. Pêkhateyên opozisyona Sûriyê li konferansa Riyadê li hev kiribûn ku divê trola Esed di qonaxa ve guhêz de nebe ku ev heman nerîna grûpa dostên Sûriyê ye ku li dijî Esed e û Siûdiye û Tirkiye jî tê de ne. Lê Rûsya û hevalbendên wê vêyekê qebûl nakin. Berdevka Wezareta Derveya Rûsya Mariya Zakharova ragihandibû ku hîn nakokiyên Kur li ser rewşa Sûriyê di navbera wan û Amerîka de hene. Emîndarê giştî yê neteweyên yekgirtî jî roja çarşemê ragihand ku nayê qebûlkirin ku li hevkirina siyasî li ser rewşa Sûriyê bi çarendîsa Esed ve weregirêdan û got ku divê şer bi lez were rawestandin û bi taybet li bajarên gundewarên Şamê ku di wan de balafirên Rûsî êrişî xelkê sivîl dikin. Li gorî rêkeftina Vîyena ku di dawiya cotmehê de 17 welatên cîhanê ku Amerîka û Rûsya jî di nav wan de bûn li ser wê li hev kiribûn, divê di destpêka sala 2016 de danûstandin navbera hikûmet û opozisyona Sûriyê dest pê bike ku divê piştî wan hikûmeteka demkî were avakirin û destûreka nû jî were nivîsandin û di dema 18 mehan de hilbijartinên rasteqîn li Sûriyê bên kirin. Çavdêr dibînin ku rewşa Sûriyê gelekî tevlî hev bûye û ti kes nikare texmîn bike wê çawa krîza wî welatî were çareser kirin. Lê tişta ku her kes dibîne ku canên mirovan tenê bûne hejmar ku di lîsteya kuştiyan de têne tûmar kirin. Muhyiddin Hüseyin, Rûdaw.